Piştî İsa sala 571 Ebrehe hat rêz kir esker yek bi yek. Wê xerakê Keba Şerîf ev dixwest, Rebbê Alem wî ceza kir dest bi dest. Ji ezmana Xwedê têrê Ebabîl, şandî ser wan pêçê esker hebûn fîl. Kevrê agir bi ser wan dibariyan, ew kirin wek pûş palax ariyan. Ser nixwin bin eskerê wan reviyan, ehlê Mekkê man heyîrê ey ciwan. Xwedê Kebe hemandiye ji dijminan, ev dijminê bê însaf û bê wijdan. Di vê salê nûra dila welidî, nûrek taybet kesî mislê wî nedî. Bi mîladî tarîx 20 Nîsanê, destê sibê Muhammed hat cihanê. Meha Rebî ya ewilî ji 12, şeva duşem wextê seher Xwedê da. Da ser cihan şewqa nûra Ehmedî, da mexlat ev Xwedayê sermedî. Bi çêbûna Hebîbullah pir xweş in, çav bikinin rû vekirî dilgeşin. Ey Muhammed tu serser û çava hat, tarîtî çû ser cihanê roş lat. Her çi dema aşık vesfê te bêjin, ev xwe negirin hêsrê çava dirêjin. Min bi pêvê Muhammed nepesinand, gotina xwe bi navê wî xemiland. Ger dixwazin hûn ji agir bin berat, ji an dil hûn bibêjin esselat.